Selamun aleykum. Roja we bi xêr û xweşî bî, bi aramî û aşîtî tenduristî bî. Hûn bi xêr hatin qurçika zanîngeha Mela Ebdulezîz. Guhdarên hêja mijara me îro jî ya tenduristiyê derheqê qurmandina stû. Hin dibe stû, hin dibe yan pişta stû, hin dibin yani navê pir in. Ev der wextê diqurumî têşî ji serma yan ji germa ya jî kê mirov ser derke bilind dirakevî, dirazî dinivî ya jî ser dereka hişk stûyê mirov diqurumî. Stûkir, stû diqurumî. Vê carê ji bo nîvêna gereka însan çi bike? Li hember wêna xwarin. Xwarin. Di serî de ê wilo qirka wana, stûyê wana biqurumî, biêşî pir avê vexwin. Rojê 8 fincan, 10 fincan bi ê mezin av vexwin. Lewra bi qurumandina stû hêwîtî şilîtiya bedenê kêm dibî gera bê temînkirin. Bi çi? Bi vexwarina avê. Û çî dîtiranê masûlkê wî najîkê çi dibin? Rehet şixulin masûl. Yani Tirkî dibên qas. Tirkî qas bi Kurdî masûlka. Masûlkê wî na xur dibin. Û xwarinê ku iltîhabê jî kêm dikin wa xwarina bixwîn. Weke çi? Misal ez ê bêjim. Zencefîl, sîr, îspanaq. Belê. Lewra di nava vana da omega 3 heye. Somon balixî. Yani mesela curê masiya pir in. Ama ji vê nare jî kê masiyê somon baş in. Û balixê tûna jî ew jî baş in. Sardelya jî baş in. Belê. Hemsî û squmro evana jî kê çi dikin? Wextê nav dohnê zêtê de bên sorkirin qas masûlka û spazm êşa wana kêm dike. Ji xeynî wêna tiştê ku karbonhîdrat di nav de hebî û proteîn nav de hebî evana jî kê masûlkê însanî destek dikin. Ev jî baş in. Weke xwarina mesela em ê bêjin savarê û nan tiştê wilo yanî em. Kutilka, hûrikê, çî kufta evana masûlka xurt dikin. Ez ê tişkî dî ji we re bêjim guhdarên hêja tiştê bi şekir hatibî çêkirin nexwin. Ev tiştê li markêta ku bi şekir çêdikin û tiştê ku kafeîn di nav de hebî di nav rûn de hatibî sorkirin wilo sor dikin nav rûn de û şekir tavêjinê û wilo ambalaj dikin dikina cemedar dihilênin bi heyva bi sala xwarina vana ne baş e xwe ji xwarina vana dûr bikin. Belê. Yani di terkirina xwarina va da fêda gelek heye. Ê însanekî ku wilo stûyê wî na ew li xwar bû, hişk bû, qurumî. çi jiyanê bikî, jiyana xwe çilo biguherînî ya pêwîstiya jiyanê jî jê re pêwîst e. Gere çilo jiyana xwe biguherînî ez ê vê ji we re bêjim. Qehr, stres, stres dibî sebebê ku ev qas yanî masûla wilo hişk bibin. Xwe ji stresê ji qehrê dûr bikin. Devera ku wilo têşî xwar dibî nayê rastkirin bera çi bikî şûşekê tişt av bikî bi qasî ku pişta stûyê wî neşewitênî. Tişt ava germ bikî ya jî kê ev pakêtê jêl hene nav ava germ de wilo bihêlî heta qenc jî germ bibî miqdarê ku wî neşewitênî wilo deynî serê evana masûlikê wî na û spazma kêm dike. Ev jî kê rojê çend cara gereke bikî? Rojê sê cara, çar cara, her car 15 20 deqa ew şûşa ava germ ya jî ew pakêtê jêl wilo germ bera li ser bimênî. Ez vê ji we re bêjim min li vê derê got şûşek av, ava germ qasî we neşewitîn têne ser. Her însan ne wek hev e. Hinek jê jî kê bi ava cemidî rehet dibin. Şûşekek ava cemidî tê deynî ser rojê sê cara sê cara her car 15 20 deqa wê li ser bimênî. Êvara jî kê li ser belîfekî nizm razim. Ê min got wilo li min tê ez bê belîf dirazim. Ber belîfê we nerm bî û nizm bî, biçûk bî. Wextê ku belîf nizm bî ew ra têne bwara hevdû nerm dibin diedilin. Wextê ku belîf bilind bî çi dibî stûyê însan wilo zêde xwar dimênî dibî sebebê xwarbûna qasa masûleka û dibî sebebê spasmê jî. Ji xeynî wêna ê ku stkura wî na stûyê wî xwar bibî gere çi bikî ha ji sekna xwe jî hebî. Ha ji sekna xwe jî hebî. Çilo ha ji sekna xwe hebî. Yanî bi şeklekî ku stûyê wî na neêşî nequrimî wilo bisekinî. Îca ew şekil ew reş çi ye ez ê ji we re bêjim. Wextê ku tu bêhemdî xwe sekinî sekneke ne li gorî rewşa wê êşa stikura te bî stûyê te jî û pişta te jî kê wê biêşî ev ê zanibin. Sabit li deverkê nemînin. Mesela weke vanê ku ser masa dişixulin û wilo stûyê xwe wilo dirêj dikin wilo dimînin ew jî kê tehlîkelî ye. Yanî mezin îşê xwe bikin ema wilo car cara li dora xwe jî mezin xwe rast jî bikin. Naberê bidine xebata xwe ê ku ser bîlgesayarê ser masê wan nabin. Û vücuda xwe jî wilo hereket ne wilo sivik jî kê bikî wilo deqekê di dua wilo hereket ne wilo wilo. Belê. Yanî di yek rewşê de wilo sabit rûniştî nemînin wilo xwe nedine. Mesela. Hineke ne telefona dileyzin, ser dimênin dimênin, serê xwe dirakin ga dimeyzên nikarin li dora xwe dimeyzin, meyzên geway bûne sêtew çartew xwe nekine wê rewşê. Zêde serê xwe li ser bilgisayara telefona nehêlin. Ji xeynî wê na guhdarên hêja ê ku stûyê wan e wilo bisekinî, biqurimî ku bi tirkî dibêjin boyun tutulması. Wextê ku zanibin di wir de hestû neşikestiya ya jî trawma derbas nekiriya ev hinek hene wilo stûkrika dikine weke nîra dikine stûyê xwe pêwîstî bi wan nîne. Boynukluk dibêjine wan. Ew wextê hûn zanibin şikestîbûn tê de heye wê çaxê wan nîra wa stûkrika bikine stûyê xwe. Ema zêde jî kê bi stûyê xwe jî hereket nekin. Stûyê xwe jî zêde nelivînin. Ji xeynî wê nacîkê wextê ku kura wî biqurimî û li pişta stûyê wî ne bêjî wextê ku zaf hereket bikî hereketê bi livandinê stûkura wî pişta stûyê wî ne biêşî bera ereba jî naşo. Serê xwe bera çi bikî hêdî hêdî wilo paş da pêş da rastê da milê çepê da bera wilo bilivênî hereket bikî û egzersiz hereketa bikî bi saya vana ev bihêz dibî quwet dibî û dema wî hereketê jî kê xweş dibî. Ji xeynî wê na jî kê guhdarên hêja wextê dinya serma bî etqî kê wilo destmal na bikina stûyê xwe ew jî kê baş e. Bes wextê ku qirik wilo çêbû wextê qirik wilo êşa hereketê we kêm bibin û nikarin zêde hereket bikin ya jî kê ateşê we yanî herareta we zêde bibî îhtîmala enfeksiyona mîjî heye. Hûn ê çi bikin? Îstîqamet textor. Belê. Wextê ku derben lê ketibî, terema we derbas kiribî, li dever neketibî, deverin lê ketibin, ji ber wê derê wilo stû hatibî sekinandin û ew êşa wî ne zêdeyê heftakê dewam bigî û muheqeq gereke herî doktorekî tedawîke tibî bibînî. Ew jî kê dibî ku mesela fîzik pêwîstî bî belî nabî. Ê got cixare vexwî ji bonî masûlkê wî na yanî qasê wî na hereketa wan e oksîjena wan kêm dibî lazim e cixarê jî kê ya kêm bikî ya jî biterkênî lewra dibî sebebê kilsê yanî kireçlemê. Dibî sebebê ku hestûyê wî jî kê bihelî. Pişta wî na û ev qirka wî na bi hevdû ve girêdayî na ji bîra nekin. Belê. Bes di vî warî de ez bê ji we re bêjim xwarineke taybetî ku ez bêjim vê xwarinê bixwînê pê rehet bin tune ye. Bes hinek. Geya hena em ê ji tewsiya wa ji we re bikin tiştê ku ev kitêbê tibî dibêjin a. Mesela melhemê wilo hena wa melhema karin wilo tê bidin. Yaxa kikikê ciwan perçînî dohnê wana tê bidin hem êşa wê kêm dikin û hem masûlê wêna nerm dikin êşa wana kêm dikî. Divê di tedawiya wêna de firkandina yanî stukwa stukra xwe pişta stûyê xwe bi hinek doh mesele dohnê kekikê dohnê ciwan perçîmî kevçîkek bi ê çorbê ya jî kê Kevçîk bê çorbê dohnê zeytê, zeytînyağî. Ya jî dohnê ewqado ya jî dohnê sîskê mewîja. Dohnê sîskê tirî, tirî mewîja. Dohnê sîska vana jî çend damla wilo sê damla, çar damla, zaf zaf pênc damla wilo berdî ser wilo bifirkênî bifirkênî a fêda wana gelekî heye. Ji xeynî wîna mesûlekê ku têne ser hevdû hevdû digirin navelizin hişk dibin ji wan re jî ke gelekî baş e. Ew mesûlekê ku wilo hişk dibin navelizin bera çi bikin ji bo wana fincanik biya çayê wezelîna çend kevçî kevçiyê şorbê kevçiyê neyê mezin bera tevlî bikin û nanayê jî tevlî bikin kekik nêjîkê. 15 deqa wilo hêdî hêdî li serê gir bikelênin wê bibî weke melhemekê zatan piştî ku sar bû deynin ser wa mesûlokê xwe wa qasê xwe û hêdî hêdî bifirkênin ew qasê we mesûlekê we damarê we rayê we wê çi bin wê nerm bin wê velizin wê çî dî bî wê êşa wa jî kê kêm bî. Ji xeynî wê najîkê guhdarên hêja ê ku qirka wî na hişk bibî, qirka wî na bê girtin Oxultû, perê Oxultûyê ji derve ve wilo bera deynî ser ya jî kê dohnê ne'ne'ê ne dohnê tîr, dohnê ruhn ew dohnê ku difûrî weke benzînê wextê vekirî vê virî mênî difûrî eha wî dohnî a wilo deynî ser a. Dohnê nana ew ê ruh sinirê însan însan wextê deynî ser rayê xwe bifirkênî wa rajîkê nerm dikî êşa wê na daynî. Ji xeynî wê najîkê aromatîk banyo yanî banyê germ wilo banyo qenc germ bikî bikevî banyo û vê dohnê nane'ê wana tu xwe bidî ew jî kê gelekî baş e. Ê de baş e guhdarên hêja bernama me ya tenduristiyê jî îro heta vê derê. Ji zanîngeha tenduristiya Mela Ebdulezîz silav û rê ji we re dişênim. Xwedê Teala tenduristiya we daîm bikî, we ji tenduristiyê kêm nekî, emrê we dirêj bî û Xwedê Teala bereketê li rizqê we li emrê we bikî înşallah.